Böreka Kurda, böreka Kurda, Kürt böreği, Kürt böreği, böreka Kurda. Li ser vê banga Kurdî ji bo xwarina navdara boreka Kurd ji biçûkan heya mezinan gelek kes ketin dorê û her diçû qelebalixa kesên li pey hev rêz dibûn, mezintir dibûn. Li Stenbolê di pêncemîn Festîvala Boreka Kurd de ji bo xwarina bi tehm a Kurdan ji çar aliyê bajêr gelek kes li hev kom bûn û têra xwe boreka navdara Kurdan xwarin. Saziya Kayder ango Komeleya Çandî Pêşketin Alîkariya Civakî ya navçeyên Çêrme, Xorhol, Azarpêrt, Dep, Gêxî yên Çewlika Bakurê Kurdistanê bi mebesta nasîn û zindîkirina çand û kelepora Kurdî Festîvala Boreka Kurd li dar xist û di festîvalê de nêzîkî 200 sînî borek li xelqê hatin belavkirin. İlk kez 2016'da e, arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştirdik. Me cara ewil di sala 2016 de ev festîval saz kir. Armanca festîvala me ew e ku pişaftinên li ser vê kelepora Kurdî were şikandin. Hinek alî ji bo ku peyva Kurd bilêv nekin, boreka Kurd wek boreka karkeran, boreka qut bi nav dikin. Lê navê wê resen û ê rast boreka Kurd e. Dema Osmaniyan Kurdên Çewlikî vê borekê çêdikin û li her aliyê welat belav dikin. Niha li Stenbolê 4000 dikandar hene ku vî karî dikin. Em jî bi vê festîvalê xwedî li kultura Kurd derdikevin û em ê her sal bi rêk û pêk vê festîvalê saz bikin. İstanbul'un birçok köşesinde şu ana 4000'e yakın Beşdarên ku eleqeyeke mezin nîşanî Festîvala Kurdî dan, bi xwarina boreka Kurd dilxweş bûn. Mîrîcana böreka Kurd e. Böreka Kurd mêrasa bav û kalê me ye. Va ew ka me ye ji bav û kalê me de me re maye em ji dixwazinê ki zav zeçe me re jî bimînî va li ser navê me dewam bikerî em xwediyê navê xwe û şana xwe ne. Türk böreğinin en e, büyük özelliği doğal olmasıdır. Un, Mezintirîn taybetmendiya boreka Kurd ew e ku xwezayî ye. Ji bo çêkirina boreka Kurd em ar, xwê û av tenê wan her siyan bi kar tînin. böreği yiyicilerini ve Kürt böreğinin tanıtımı yapmaktır. Böreka Kurda kültürê me ye. Böreka Kurda pir mezin e. Ama li İstanbulê xelkê vira pir nayên ku böreka Kurd. Diên ku kut börek, şey hamal börek. Em ji van pir resiz dibin. Me ji boy vane me festivalka xwe çêkir. Xêlekê me bela kir, deng bela kir. Di festîvalê de li gel belavkirina boreka Kurd nivîskar bi pirtûkên xwe yên Kurdî, hunermend û şanoger bi hunera xwe amade bûn. Bi stranên Kurdî hin lîstikên gelerî bi kêf û coşeke mezin hatin lêîstin. Di salên 1880 de Rengo Mihemedê Çewlikî ji gundê xwe yê Gêxî yê berê xwe dide Stenbolê û li vir boreka Kurd çêdike piştî ku ev borek pir tê xwarin û ecibandin, li gelek deverên Stenbolê bi hewl û xebatên gencên Kurd dikanên boreka Kurd tên vekirin, bi vî awayî heta roja îroyîn ew borek tê çêkirin, bo nifşên bê jî têne veguhestin. Erjanda, Kurdistan 24, Stenbol.